Alo. Alo. Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, silafê Xwedê li ser pêxemberê me rêzdarê me Muhammed û heval û hogirî wî ne û şopdarê rêya wa teva. Daxuyanî û şîret. Wek Kongira Civaka Îslama Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûrî em dibînin erkekî netewî û dênî ye li ser piyê me, îro em vê şîreta hinê û hişyariyekî bidin gelê xwe. Em gelê xwe şiyar kin li ser va komployê û muamerê ku dewleta Tirk û pîlanê dewleta Tirk di dîrokê de heta roja îro berdewam in li hemberî gelê me yê Kurd didê şixulandin û îro ji hemû roja zehmettir e. Îro em gelekî bi êş in û bitirs in ku îro em va bûyerê hinê li ber çavê xwe li Zênewertê em dibînin û ew pîlan û komployê dewleta Tirk dixwazin bikin û fitnekî di navbera gelê Kurd de çêkin. Ma qey ji bîra me çûwa dagirkirina Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê çaxa dewleta Tirk û hikûmeta xwe va destê va çetê hinê bi qirêj destê çeteyê xwe wa kesê xwînmij û qatil di va bajarê hinê de berda ku kuştinê, wêrankirinê û talankirinê bikin. Lazim e axaftina bav û kala ji bîra me neçê û ji me re bibe ders. Wextê ku digotin neyarê bav û kala nabe dostê zaroka. Heger pirsgirêkek di navbera tevgera kurdî de hebe û di mala kurdî de hebe, rêya çareseriya wê ya yekem danûstandin û guftûgo ne, di mal de ne ji derve. Û çiqasî xweşik e û axaftina Birêz Mesûd Berzanî gotî, wextê behsa aştiyê kirî, got 40 sal ji guftûgoa û ji danûstandinê baştir in û xêrtir in ji saetek şer, ev ştexaliya hinê ji bo neyara got ne ji bo bira. Ma çilo ev axaftina hinê ji bo bira bê? Banga me ji we re heye. Ji hemû aliyê kurdî û tevgerê kurdî re. Em li bîra we tînin, xwîna sedhezarê şehîdê kurd yê ku bi xwîna xwe û bi xwîna wa wa şehîda axa pîroz û axa tahir hate stirhandin. Banga me ji we re hûn nehêlin ew axa pîroz bi lingê qirêj yê neyara werê lewtandin. Û di navbera we de jî heger rêyek hebe ji azadiyê û yekîtiyê re guftûgo û danûstandin.